گوندê meydankê li Efrînê bi ser melbenda yan nahiya şerran ve ye di rojhilatî bajarê Efrînê dikeve bi 24 kîlometran. Hejmara malên gund 408 xanî ne û neşteciyên wê nêzîkî 5000 e. Berî dagirkirinê gelek ji gundiyan li bajarê Helebê bicî bûn. Gelek xwediyên bawernaman lê hene û neşteciyên gund xwedîdarên zeytûnan e û rezên tirî. Lê niha ji 30 ta 40 ji sedî di gundê mane û yê din hemû koçber bûne ji ber dagîrkirina Tirkiya ji Efrîn re. Tirkiya û kurtêlxwirên wê ji opozisyona Sûrî û gund hemû Kurd in. Ev agahî gihiştin me li ser gund ji hêla Perîşan Abdurrahman Rêz û Silav jê re.